Kargeha Tîtneya Athena, mêvandariya hejdemîn pêşangeha karên mezinên hunermendên navdarên cîhanê dike, digel wan Dêamîn Hirst. Komkirina amîran tiştekî xweş e. Ew bi mebesteke ne diyar tê, te digirit û tu bi dû dikevî. Lewan ez bûm hewadarê hunerê hevçerx û min heşkarê wan hunermenda kir ku ez bawer dikim karên wan yên hunerî hêja ne. Ji ber vê yekê berhevokên amîrên min bi piranî sazî û peyker in û tablo kêm in. Pêşangeh ji layê dîroknasê hunerî Dimitris Piliokrasis ve dihête birêvebirin. Hunermendên Yûnanî hem jî hunermendên navdarên cîhanê bi hev re digihînî. Gelek ji wan hunermendan karên wan di aşkerane û cihekê mezin vedikirin. Sazkirinên berfireh ew cih in yên ku hunermend lê xewnên xwe bi cih tînin. Dema ku ji sinûrê cihê stûdyoya xwe rizgar dibin û dikarin dahênanên xwe bi şêwazekî herî pêşkeftî û bê sinûr pêşkeş bikin. Demek ev e xewn e. 350 karên hunerî ku ji layê 142 hunermendên cuda ve hatine çêkirin ku xwediyê wan karsazê Yûnanî Dimitris Daskalopoulos e ku pêşkêşî çar muzexaneyên mezin li cîhanê li London û New York, Chicago û Athena diket. Ez heyranê ecêbiya mirova me û ji bo tevgera serkeftinê û hiştina morka hunerî, min karên wan hunermendan kom kirin ku ew tevgera mirovanî vedîtine, ew hêza însanan. Lewan karên min bi karên xwe girtî hatine binavkirin, çunku ew ne sebaret kirîna berhemên ciwan e, belku bi dûketina mijarekê bû. Piraniya van berhemên hunerî di berê de li embareyên seranserî Ewropa dihatin helgirtin. Sê heftî pêçûn ta ku hemî li vê kargehê hatine komkirin. Wek kesekî komkirin û berhevkarî berheman min tim hez dikir ez zêrevan im pitir ji xwediyê wan kara me. Çunku ew berhemên hunermendan e û samanê wan e û ew bêwate ne eger têkiliya wan bi civakê re nebe. Ji ber vê yekê min çavdêriya handana bîrûbawerên hunermendên hevçerx kir û bi wê watayê encamê xweristiyê spartina van berheman bi saziyên giştî ve da ku berdewamiyê bidin bi têkeliya wan bi cemawerî ve bo demek dirêj. Daskalopoulos di wê hêviyê de ye ku nîşandana wan li muzexaneyên mezin ên cîhanê bibîte palderekê xêrxwaziyê. Hatîn Mayî, Dengê Amerîka, Washington.